Banga lezgîn ji bo raya giştî. Di wexteke girîng a dîroka herêmê de li ber çavên cîhanê bajarê Rojava di serî de bajarê Kobanî ji aliyê çekdarên bi ser hikûmeta veguhêz bi piştgiriya dewleta Tirk rastî êrîşên sîstematîk tên. Li rex wê jî siyaseta dorpêçkirinê, qutkirina eletrîkê, av, înternet di asteke bilind a sûcên şer û jînoseydê de berdewam dike. Tişta ku îro li Kobanî dibe ne pevçûnekî leşkerî ye, lê belê cureyekî sîstematîk li ser bingeha îzolekirina bajarekî ji dinyayê ye. Birçîkirina xelkên wê û weke nîçîreke rûbirûyê mirinê bihêle, ev yek jî binpêkirina rasterast ji hemû zagon û peymanên navnetewî yê mirovî re ye. Zarok, jin, temenmezin di van şertên zivistanê zehmet de têne dorpêçkirin. Derman, xwarin, sûtemenî, av û eletrîk li ser wan tê birîn. Ku vîna gelekî tenê dawa mafê xwe ya jiyanê kiriye, bi rûmet azadiyê kiriye bişkînin. Dewama êrîşên li ser herêmê Cizîrê û bajarê Kobanî şerekî qirkirinê ya bi rêkûpêk e, armanc jî jê têkbirina destkeftiyên gelekî ku li dijî terorê pêşengtiya parastina mirovahiyê kiriye, lewra çi karîsetên mirovî di encama bilindkirina asta êrîşan de derdikevin, aliyên sûcdar berpirsyar in. Li kêlek sivîlan rojnamevanên Kobanî jî têne hedefgirtin û gefê kuştinê li wan tê xwarin. Di derheqê wan de binpêkirine mezin tên kirin ku dengê azadiyê bibirin û rastiyê biniximînin. Birîna înternetê li ser bajarê sûcekî din e ku armanc ji wê nehêlin rojnamevanên Kobanî dengê gelê dorpêçkirî û komkujiyê di derheqê zarok, jin û temenmezinan tên kirin bigihînin raya giştî ya cîhanê. Bêdengiya civaka navneteweyî li hemberî van tawanan nayê nayê bexşandin. Di heman demê de sîwaneke sîwaneke xeternak ji dewama xwînrijandinê re ye. Bêdengî ne bêalîbûn e, lê belê hevkariya hevkariya sûce ye. Ji ber vê berpirsyariya me ya exlaqî û pêşeyî ye em Yekitiya Ragandina Azad vê banga lezgîn ji bo civaka navneteweyî, hemû saziyên wê, Koalîsyona Navnetewî ya Şerê li Dijî DAIŞ'ê, Netewê Yekbûyî, Meclîsa Mafê Mirovan, hemû sazî û dezgehên ragihandinê, sekin û yekîtiya çapemeniyê li cîhanê dikin derhal bi awayekî lezgîn destwerdanê bikin û van êrîşan rawestînin. Dorpêça li ser Kobanî rakin. Misogeriya parastina sivîl û rojnamevanan bi şert û mercên garantiya gihandina alîkariyên mirovî û hesab ji berpirsên sûcên ku derheqî bêgunehan de hatine kirin werin pirsîn. Ya ku dinyayê ji terorê rizgar kiriye û nirxê mirovahiyê parastiye, îroj bi tene xwe li hemberî maşîneya kuştin û dorpêçê hatiye hiştin. Rê nedin ku heqîqet were binaxkirin û nehêlin ku xwîna bê gunehan bibe nûçeyekî ji rêzê. Em Yekitiya Ragandina Azad teqezî li bevendiya xwe ku bibin deng û peyva azad û kemîraya dilsoz a Kobanî dikin. Werin em hemû bibin ragihandina Kobanî, em bi hev re eniya ragihandina azad ava bikin ku heqîqetê û mafê gelan ê jiyanê biparêze, sûc û tawanên jî aşkere bikin. Werin em bibin pira ku azara digihîne wijdana cîhanê û berê û berî ku komkujiyên nû werin kirin ku dîrok dê efû neke, em dengê xwe bilind bikin. Şer rawestînin, dorpêçê rakin, Kobanê rizgar bikin, Rojava rizgar bikin, Yekitiya Ragandina Azad, 25 Çile 2026.